ji bajarê Stenbolê ji her kesî re şeb baş. Beriya Droja li bajarê Toqatê depremek çêbû bi dereca 5.5 şikir xwedê re kes birîndar mirî tune nin tenê hinek zirar û ziyanê ekonomîk hene, zirar û ziyanê avayiyê ku xesar dîtine hene. Lêberê ev deprem tabî îqazeke ji me re her çiqas dide nîşan ku her çiqas em depremê bixwazin ji bîr jî bikin piştgû bikin wê danên kenarekî normal dewama heyata xwe jî bikin deprem ji me ji bîr nake. Can cana wisa depremê piçûk yê orta çêdibin rastiya xwe, metirsiya xwe careka din dixe rojeva me û me pê dihesîne. Tabî ciyê xemgîniyeka mezin e ku her car depremek Tirkiyeyê çêdibe çi piçûk çi mezin, raya giştî radibe piya televîzyon hemî behs dikin, siyaset dixe rojeva xwe, bi spor fersend dibînin, televîzyon mikrofonan dirêjî wan dikin yan jî wan dertînin programa awayekî zanistî ilmî depremê ji me re qise dikin talokê wê depremê ku tên pêşbînîkirinê ku tên texmînkirinê wekî deprema Stenbolê ya ku dibêjin tê çêbe çunku beriya 25 sala notû nehada li dora Stenbolê depremeka mezin çêbû deprema Marmarayê. Bi spor dibêjin ji ber ku goriya formûlekî enerjî wirda dicive navbera 25 sal 30 sal hinek dibêjin 40 sala da tê deprem çêbe. Yani serda 25 sal borî hêvî dikin yani li hêviyê ne ku depremeka din Stenbolê çêbe. Welhasil gava depremek çêdibe ev mijar hemî dikevin rojevê em behs dikin lêberê mixabin pişt di sê rojê din ji rojeva me dikevin. Em careka din çawa memleketê me ne memleketê depremê ve çawa seranserê Anadolê ji Mûşê heta Çanaqqalê dîsa ji Semsûrê ji Çewlikê ji Bîngolê navçawê Kanîraş jî re dibêjin Tirkî Karlıyovayê heta dîsa Mêrsînê Edenê ev xetê depremê çawa seranserê memleket nebirin deha bajarê me çawa ne li ser xetê depremê bin faya bin em careka din piştgû dikin heyata xwe dewam dikin. Tabî gava dibêjim em ez ne behsa insanê rêzê dikim. İnsanê ji rêzê wekî min wekî we em mecbûrin tabî heyata me ya roja nehê erk ne destê me de ye hikûmet ne destê me de ye. Em ê tabî kî dewama heyata xwe ya roja nekin. Ancak can cana mirov wisa dengê xwe derîne hilbijartina da helbesta xwe bide nîşan. Tabî ev berpirsyarî tamamen berpirsyariya hikûmeta siyasî ye qismen jî berpirsyariyê rêveberiyê xwe cî hîne yani yê belediyan ew belediyê bi taybetî ez ê werim behsa wan bikim ew belediyê ku îmkanê wan hene belediyê mezin. Ev berpirsyariyeka siyasî ye deprem jî siyasî ye tabiatîle. Tabî deprem tiştekî xwezayî ye tiştekî jeolojîk ye yani encama strûktûra yapıya tarîxa jeolojîk ya vê coğrafyayê ya wan tebeqê erd e ew ku enerjîna wan da dicivin her çend sala carek ew enerjî vala dibe zelzele çêdibe yani erdhej çêdibe ew jî jî re tên deprem. Ev xwezayî ye em ji vê re tiştek nabêjin. Memleketê me vê derê em vir hatine dinyayê ev derwelatê me lêberê encamê wê ka çiqa xisar digihîne can çiqas xisar digihîne mal çend avayî hildiweşin çend avayî xesar jê dibînin çiqas insan hemwalatî jiyana xwe ji dest didin çiqas birîndar dibin ev hemî polîtîk e. Çira? Çunku muqayeseka basît ji we re dibêjim. Memleketê me beriya salekî şeşê Sebatê malesef yazda bajarê me deprem çêbû deprema Meraşê jî re dibêjin. Meraş û Xetay. Tabî ne tenê Meraş û Xetay. Semsûrê jî ma bin bandorayê de Meletê jî ma Eyntab jî ma Dîlok heta radeyekî Amed ma bajarê din Osmaniye. Hasıl yazda bajarê me deprem wan qewimîn goriya amarê resmî yani goriya reqemê resmî ki gelek bi spor wan reqema jî dixin nîqaşa mijarê dibêjin jê zêdetir e lêberê em dîsa yê resmî esas bigrin 53,500 insanê me hemwalatiyê me jiyana xwe ji dest dan 110 milyar dolar jî zirarê ekonomîk encamayê da çêbû. Van reqema serê xwe da piştgirê xeyal dikin. Ne 53 insan, ne 530 insan, ne 5300, 53,000 insan. Şerê giran da jî şerê ku çend sal dewam dikin navbera dewleta da şerê konvansiyonel yê zemanekî bi taybetî ku cepha da artêşa li hev dida bi sala wekî şerê yekemîn wekî şerê diyemînê cîhanê ancak memleketa welata hewqas insan hinda dikir. Ev deprem hewqa meseleyeka mühim e depremeka derece ölçeka heft û nîva da hewqa insanê me jiyana xwe ji dest dan me hewqa ekonomîk ziyan û zirar jê dît. Lêberê kêleka wê em dirênin Japonya'yı ez wek mînak didim, wek örnek didim. Tabî welatê din hinek devletê din jî mirov dikare örnek bide. Japonya vir de örnekekê baş e. Mirov dirêne heman şiddetê de. Dîsa
7.2 7.3 7.9 7.7 ژاپنیا چه دبه کس نامره یعنی چند انسان نگدمرن چون هناك آوای خسار دبینن هناك آوای هلدوشن 5 انسان دمرن 20 انسان دمرن 100 انسان دمرن یعنی تکز نامره فرق آردا فرق کات دواسایه یعنی وکی سی طافش هف جدایه افجی و يعني شما 5 انسان نامرن 5000 انسان دبرن او انسان او آردا فرقه کو حياتا خواهش دست دادن او همي انجام قرار سياسي يعني برپرسياريا حكومات سياسي ده گونه وان و بالو وان همي ستيه برپرسياري سياسي ده چما ستيه برپرسياري سياسي ده چونكو دپرم نه مسئله قانونه نج نشکاوا چی بیه اف دپرم دیروکی و کسی پچکک دیروک بزانه هیچ دیروکا نویسکی یا بیزانسه یا عثمانیا بریاماندا نویسکیه بر چاوایه کو جانا هنک باجارا اوجی دیارن خط هاتنه خریده وان هاتنه چه کرنه گو گوریا حسابه کی دپرم چه دبن استانبول دپرم چه دبن ارزنجان دپرم چه دبن موشه دپرم چه ده جی دنج دیروکی داش چه بن دیروک اندان کناره کی اما زمان مدرن وی 6-7 سال داوی کو همان اداره جمهوریت هه والیتی عینینه بلدیه عینیه دیسا دپرم چه بونه علم و زانینا و زاب پیشواچوه تکنولوژیا و زاب پیشواچوه وصا پیشواچوه ادی میلیمتریک شدت و دپیون حتی تخمینی زمان دپرم دپیون خسار و خسارات و ضرر و زیان کوته تخمینا بگینه باجارا جیه آوایی جیه کو انسان تدا دجین ادی تین حساب کرنه اف حمی اف زانین امر سیاسی اراده ده امر حکومات ده يعني زانين هيا الفراجي هيا ام حوقات خبتن من فيديو خويا سر اقتصاد سر ايكونومي قريزه داجي قوتبو يعني ام 85 مليون انسان في مملكتي يكو ثمانية وعمري خبات ده ام حمي هفرات خبتن حتى هناك عائله دا زاروك جي دخبتن ام دخبتن وقسمك داهات خويا جلر خويا باش يعني دور صدا 25 سي هناك عائله زيادتر ام ددن حكوماتي وك بتشا او مثلا بتشا اي سالت 7 تریلیون لیره به اوجه همیش ویرگیات اجواندنه کس نبیجه که بچه دولت شرکت دادن هولدینگ دادن انسان زنگین دادن از دادم تو دادی جیران ما داده حواله ما کار داده چما چونکو ویرگیات ترکیه از ویدیو اکادن سری چکیم ناوا فیات داده یعنی شقادوه اوتوه و متوه یعنی ویرگیا عربا و ویرگیا خانیا و خرج و خراجا و سر فاتوره الکتریکی و فاتوره تلفن یکو هم هر همولاتی بلا استثناء زاروک داخل بکارتینن عاملینن و تدا ویرگی ویرگیا دولت جوی دجوینه از درج نکیم مثلا ما نه ویرگی جی نه اقتصاد جی از خوازم بیجم کو جبوی دپرم جبونی تدبیره وی از برپرسیاری سیاسی وردا قصد کیم دست حکومت دا هر دو آمورج هر دو آلت کجبونی حاضریش دپرم راب که هیا زانین هیا عالم هنه زانیست هنه تکنیسیان هنه يعني هم مملكت مدال تركيا يصعفن هم جد كاره بيانية يابانجية استخدام كده پرجی هیا پرجیه می ام دخابتن 100 میلیارد دلار سالانه باج ویرگی دادن حکومته لبله لگل و امکانه و به تایبتی پشتی تجربه دپرما نوتونه های یا مارماره چون اوجی دپرما که زامازم بو همجی هرما که تدا نفوذ زاف زیده بودا یعنی کوجلیه دا دوزجه دا استانبول دا هم کیلک استانبول همجی پاش مجدار دا پشتی تباخ آگوستوس استانبول پخوشی دا اف هشیاریه که زامازم بو که باجار استانبول که صدا 20 نفوس ترکیه تدا رونشتیه درو دوراوی و یعنی کوجلیه و مارماره گشتی کمرو بفکره صدا 30 نفوس ترکیه الویدریه صنایع الویدریه هرکس ویدری کنسانتره یعنی پرانیا ترابزونیا جلوره پرانیا سیرتیا جلوره آمدی جلوره نوانی جلوره ترکیه سا او کاوه وکی ترکیه که پچوک حمیل استانبول جیبیه دپرم هرما دپرمیه نوتو ندا دپرم جی چیبیه لبنه 25 ساله که بوریده هم حقا ویرگی ده جوینه سرداجی به طایبتی ویرگیا دپرم جواندن هینک یعنی دپرم ویرگیسی yani perek civandın navêj bonî depremê bi nej bonî tiştekê dibû ne ku te erebet kirî ti vîrgî didî yan jî ti xanî dikirî vîrgî didî ti malek xwarinek aletek cilek dikirî qadeve didî öteve didî dîrek navê yad debe ew pere jî heta te civandinê lebelê tiştê ku heqîba bu hata kirin çi kentsel dönüşüm be çi avakirina avayiyê nû ji nû kirina bajêr çi kirina altyapiyê دانینا سیستم تکنولوژیک جبونی تدبیر دپرمه بلکی پیشبینی کرنا دپرمه تخمین کرنا دپرمه
ev nehatin kirine hema hatin gotine û qismî man û tabii virda suç ne tene ya hikûmeta merkezî suçê mezin berpirsiyariya mezin ya wê ye tabii ki ya hikûmeta AKP'ye çünkû ji 2003 ew serkarin hem ji gava hatin serkar ew 3 sal bû 4 sal bû deprem çêbû hêja êşê wê zirarê wê ziyana wê hafiza wê taze bû alim hemî hatin bahev zanyar انسان زانا چه ji Tirkiyeyê çi ji welatê biyanî hatin sempozyûmal darxistin, rapora girêdan, xebitên insan bi heyecan gotin çûnku hikûmeteka nû tê ekonomî jî mezin dibe piştî vê karasatê vê felaketê illakî tê ev hikûmet pê vê ewkê vê heyecanê ku wisa germ bûye roje tê tedbîrê zam mayînde helîne ku dî em memleket ji tirs û metirsiya depremê rizgar bibe. Lêbelê encama wê da çi bû? Encama wê da tabii Stenbolê deprem çênebû her çiqas tahlûke dewam dike. Beriya salekî şeşê Sebatê 11 bajarê me Mereşê û Xetayê û Dîlokê çî wê herêmê çêbû. Encamê da nîzîkî 6000 insanê me jiyana xwe ji dest dan. Ev tê çi mane vî 25 salî da em beriya not û neha em danin kenarekî wan hikûmetê berê hikûmetê koalîsyonê bi taybetî heta salê heştê beriya heştê eman sîlkin berpirsyariyan danin kenarekî. Tiştê biye ka wan çi kiriye çi nekiriye. Em behsa hikûmeta AKP bikin ku heva 20 küsur sale bi serê xwe îdare destê wê daye, ekonomî destê wê da mezin bûye, insanê me üretkentiya wan, qatme değera wan bilind bûye, destê wê da bütçeyeka zam mezin heye, beriya 2019 da belediye jî destê wê dabûn û van tedbîra hilnedan. Çira? Çûnku serê wan da tiştê din hebû. Yani ji bo mirov memleketekî ji depremê re hazir ke, awayekê mayînde divê mirov bi zênê hişmendiya seferberiyê hereket ke. Divê mirovan rojevê din bixe asta diyemîn. Yani milekî ve ekonomiyê mezin ke, milekî ve jî bajara ji nû ve ava ke. Ji bo nî wê divê tu çavkaniya perê te civan diye arastê sewkê vê armancî bikî. Çûnku jê re pere lazim e. Jê re ne tenê pere lazim e, jê re dîqata siyasî jî lazim e. Divê tu dîqata xwe, mesaya xwe ya siyasetê, serokvezîr yan jî serok yan jî wezîr, bakan, hikûmet yani bi giştî divê bi tiştê beredayî meşgûl nebe. Neçe enerjiya xwe li pey neyarê xeyalî xerç neke. Hindir û da demokrasiyê nexêre askiyê. Neçe enerjiya memleket partiyeka muxalîf yan jî qismekê beşeka civakê xerç neke wekî vêga. Çûnku mesela bînin ser partiya xwe Dem Partî û selefê wê berê em dirênin AKP enerjiyeka xwe ya baş lê xerç dike. Serekê me pêşengê partiyê hemî avê tune zindana. Şereqê hetayê warê dibêjin Dem Partî û HDP û Demirtaş ê vêga jî belediya me qazanç kiriye dîsa jî çavyan lêya qeyûma tayîn dikin, müfettişa tayîn dikin. Hûn fêm dikin ez çi dibêjim. Yani dîqata siyasî jî mühim e. Yani millet erkek daye te textiya Reîsê Cumhur yan jî hikûmet daye te serokwezîrî ev nayê manê ku her tişt destê te de tu çi bixwazî tê bikî ev derdibe nabe malê bavê te, nabe şirketa te, nabe tewla hespê te bi gotineka kurmanciya kevin. Ev nav şertekî da rêjeyekî de ew jî millet ne seda heftê heştê rew û deng dide te. Seda pêncî dide, pêncî û yek dide te seroktiyê de. Hikûmetê da dîsa 37-38 çil cana hindiktir rêjeya da AKP deng destxistiye. Dîsa seda 65 civakê dewrê parlamenterîzmê da deng nedidanê. Seroktiyê da jî dîsa seda 48-49 rayê xwe nadine. Yê didin jî nav çarçoveyekî da didin. Ew ê ku dengê xwe didin AKP jî em welatiyê me dengê xwe didin AKP dibêjin ava me deng û rayê xwe da te keremke werin ser text û çi bixwazin wê bikin. Herê me ji me bistînin, vêyekî ji me bistînin, hazirî ji depremê ra nekin. Diş polîtikayeka mantıksız bikin. Hindir û da polîtikayê antîdemokratik bimeşînin. Civakê hev bixêrin neyar. Biratiyê xirakin. Qewsa dibêjin. Ew jî we dibijêrin ji bo nî ku hûn xizmetek ji vî gelî ra bikin. Hûn pere çarçûr nekin. Hûn öncelik sırasıya ihtiyaca yani ka listê da çi acîl e wê ji çav hûn da nekin ji wê re xizmet bikin. Ew çi ne? Ew jî demokratîzekirina vî memleketî ye. Taluka depremê heye ji re hazirî kirine, ekonomiyê mezin kirine, krîz hebe çareserkirina krîzê ye. Lêbelê malesef dîsa ez vegerim çarçova depremê vî 25 salê ku borî û 23 salê wê 22 salê wê destê AKP daye û ava 6 sala jî belediya Stenbolê ku mirov taybetî ser Stenbolê biaxive destê CHP daye birêz Ekrem İmamoğlu çûnku rolê wan jî têda heye bi taybetî çarçova
kentsel dönüşümü da yani guhertina bajêr da rolê belediya mezin İstanbulê jî zafe. Çünkü rojava depremê ku miroj boyê Tirkiyeyê bifikire rojava wê ciyê İstanbulê ciyekê giran digire. Hem depremek İstanbulê ra tê çavereykirinê beklentiyeka wisa heye bi spor û sat bêjin hem jî İstanbul zam mezin e yani xwedêneke deprem İstanbulê bide yani tê felaket çêbe çünkü İstanbul naşibe wan bajarê de wekî okyanusa avayî ye yani ne alîkarî sevkirina alîkariya tê zor bibe deranîna birîndara tê zor bibe tehliyekirina insana tê zor bibe tê imkansız be hinek ciya hinek navçeya hinek devera tê imkansız be tê insan bimînin ciyê xwe de wekî zemanekî wekî devrê beriya modern de malesef vî halî da çünkü sed hezara avayiyê vêga çûrok hene İstanbulê ku divên werin hilweşandinê ji nû ve werin avakirinê ev sed hezara avayî milyona insan di wan de ne malesef wekî ez naxwazim yani vê peyvê bikar bînim li vêle ez mecbûrim wekî tabutan e yani gelek bîna em hemî di wan de ne ez xwe ji İstanbulê dijîm welhasıl naxwazim vîdyoya min zav dirêj bibe ev mesela depremê eyn wekî mesela ekonomik krîzê encamê depremê yani ku ser mînaka deprema karasata par ya şeşê Sebatê ku yazda bajara navenda wê merkez üssa wê Maraş bû qewimî têda nêzîkî 60,000 insanê me mirin çima 60,000 insan mirin çima ne 60 insan mirin çima ne 5 insan çima zirar mümkün bûye hiç zirar çê nebûye ev encam yani firqa arê da hemî siyasî ye hemî îdara başarısız e îdara antîdemokratîk e çarçûrkirina perê millet e çarçûrkirina siyasî enerjiyê siyasî konsantrasyonê ye polîtîkayê şaşê navnetewîn e polîtîkayê şaşê hundirînin polîtîkaya dijminatiyê neabiratiyê ev in hemî û yolsuztiye û bêrêtiye û şimarixtiye encama wê de ekonomîk krîz çê dibe hadê ekonomîk krîz heta derekî insan dikarin bikişînin bêjin qeza rezayê xwedê ye nanek şûna 2 lîra be vêga 10 lîra ye panîr şûna 5 lîra be 300 lîra ye goşt biye 500 lîra ev heta derekî insan dikişîn li vêlê deprem naşibe tiştekê de sona wê da insanê me hemalatiyê me canê xwe ji dest dide can û ewleyiya her hemalatiyekî zav qîmetli ye çünkü em hemî hemalatiyê vî memleketî ne em eşît xweyê wê ne ew ê ku nasnama Tirkiye berîka wan dabe herkes dixebite herkes qîmetli ye canê herkesî qîmetli ye û ew can jî hemî emanetin ji desthilatê re ji hikûmatê re yani vebal û gune stûyê wan de tabii vir da rol dikeve ser milê partiyê muxalefetê jî ku mesela depremê zaftir derînin pêş û hikûmatê vir da rihet nehêlin çünkü hêja jî zamanê me heye qena beş bûnî deprema Stenbolê yani bi spor dibêjin her an mumkin e bide hinek bi spor tewriyê cuda davêjin ortê li belê Stenbol ji bonî qarşî depremê da were parastinê divê birehê seferberiyê hem hikûmat hem belediye hem gel bikeve nav xebateka malî xebateka dûvedirêj ku têda hem pere were xerckirinê hem siyasî dîqat were xerckirinê hem jî zaman jê ra lazim e û hevkarî lazim e ancak wisa em dikarin rê li ber karasatê felaketê hê mezintir felaketê ku ji deprema encama deprema Maraşê mezintir engel bikin çünkü Stenbol naşibe ticiyê dir yani xwedêneke dur ji wan de re deprem Stenbolê bide milyona insan nava saheyeka alaneka teng da bînayê bilind da bînayê keveniyê çûrok da dijîn tê karasateka ku heta niha ti car dîrokê qeyd nekiriye nedîtiye ez ditirsin çêbe belê ez difikirim ku min mesaja xwe dabe ser mesela depremê hêvî dikim ku tabii rastiyeke deprem rastiya memleketê me li belê hêvî dikim êdî careka din xwedê êşê wisa karasatê wisa nîşanê me neke ev tabii hêviya me ye li belê divê mirov tedbîra xwe jî hilîne ew berpirsyariya mezin jî stûyê hikûmatê da ye em ê wek hemalatî wek siyasetmedar wek şopînerê rûdanên siyasî civakî wek ronakbîr em ê jî taqîb bikin her dem roja vêla bûyî heta vîdyoyeka din bimînin xêr û xweşiyê da şeb baş